اگر بێ ئەنجام بە نەخوا چما ئەزێ بە ئەردۆگان ڕەڕوونێم ما ئەمێ شەرابێ بەهەڤرەوە خۆن. بەشار ئەلئەسەد بۆمبەیەکە درویە ئەردۆگاندا دتەقینە و دبێژە ئارمانجا me vekşandina Tirkiyeyê ji Sûriyeyê ye. Lê nêta Erdogan rewamendiya dagirkeriyê ye. Serokê hikûmeta Şamê di hevpeyvînekê li gel kanala Sky Newsê de bersiv da gotinên Erdogan û got ku nepêkane ez li jêr mercên wî pêre bicivim. Tirkiya jêdera terora li Sûriyeyê ye. Berî çendekî Serokkomarê Tirkiyeya dagirker zimanê xwe li dij Bakurê Sûriyeyê tûj kiribû û gotibû ez qet ji axa Sûriyeyê dernakevim çimkî teror li vir heye. Li baravê jî El-Esed dipirse gelo ew qala kîjan terorê dike? Mane terora li Sûriyeyê bi destê Tirkiyeyê hatiye çêkirin. Cebhet el-Nusra û Ehrar el-Şam li yek jêderê vedigerin. Heta vêkêliyê jî wan fînanse dike. Lêbelê hevdemî van daxuyaniyên El-Esed hêzên Tirkiyeyê bi rengekî berdewam xalên hêzên hikûmeta Şamê li ser sînor bombebaran dikin û bi dehên leşkeran hatine kuştin. Bersiv jî hewl li ser ragihandinê ye. Li gor te seba çi vê carê El-Esed derketiye ser çapemeniya mîlîtiyên Erebiyên Yekbûy û êrişî Erdogan û Tirkiyeyê dike, nêrîna xwe bi me re par ve bike.